Mezintırên bajarê devera Serhedê Wan, jaliyê geştûguzariyê ve jî xwedî derfetên dewlemend in. Li gorî ragihandina rayedarên saziyên geştûguzariyê, geştyarên ku serdana Wanê dikin, dikarin li dêra Axtamarê, Kelha Wanê, Sulava Muradiyeyê, Benda Masiyan, beravên deryayê û zozanan bigerin û taşteke dewlemend bixwin û danûstandineke erzan bikin. Serokê Yekîtiya Acentên Tirkiyeyê yê Şaxa Wanê, Cevdet Özgökçe got, ji berê rojane 24 geştên asmanî bû Wanê hebûn. Lê belê niha, rojane 7-8 geştên kirin û ev jî têra geşbûna geştyariya Wanê nakin. Bafrinka da cîtine ve bilêçî zef bihane. Parkura ene Türkiye'de baha memleketi me Wanê. Bazar pandemi şundatir zef baha bû. Millet alım gücü millet ket millet nikare alverî bike. Bu turistlara başa periyon kıymetliye. Vakit turistim Avrupalı özellikle hatta memleketime periyon zaf kıymetlenmiş bir. Bu turistlara memleketime baş bir yani erzan bir. Bu milletime zev baha bir. Milletime alım gücü milletime ket. Serjmêra Wanê milyonek û 125 hezar e. Lê belê bi geştyarên xwecihî û biyanî ve bi taybetî di mehên bihar û havînê de digihe milyonek û nîvê. Ji ber qeyrana aborî şeniyên Wanê nikarin wekî berê danûstandinê bikin. Lê belê bazar bi danûstandina geştyaran geş dibe. Geştyarên xwecihî û biyanî dibêjin, wan bi hewa û xwezaya xwe mirov aram dike. Burayı çok sevdik Van'ı. Özellikle iklimi, doğası. Ez ji bajarê Qeyseriyê hatime da ku li Wanê bigerim. Me ji siruşt û hewayê Wanê gelek hez kir. Bajarekî gelek xweş e. Em keyfxweş bûn ku li Wanê geriyan. Güzel bir şehir, temiz. Bence tarih ve turistik açıdan da güzel. Ez ji bajarê Elezîzê hatime. Wan bajarekî bi rêk û pêk e. Paqij e, hênik e. Xelkê Wanê alîkariya geştyaran dike. Em li gelek şûnwarên dîrokî û geştyarî geriyan. Dema ku em bi kompanyayên geştyariyê digerin, em di demek kurt de zêdetir li şûnwarên geştyariyê digerin. Vanê xweş e, em çûn Balıkbezî, em çûn Muradiye Şelalesî û em bîrojî me firseta Awdîtiyê me hatine vedire xweş e. Şerkî xweş e. Em dûsê aîle geçine hev me ku mesrefê me parî gikin be, yanî mesref zême zêde ew nebe. Ew jî yani wisa zav zor e. دو دیگه میمونی. دو ڕۆژی تر لەوان دەمێنینەوە 3 ڕۆژ پێشیش لێرە بووینواتە 1 هەفتە دەبێت کە ئێمە لێرەین بەڕاستی کەش و هەواکەی خۆشە زۆر کاتێکی خۆشیشمان هەبوو. از ایران اومدیم وان و رفت ev sê rojin em ji Îranê hatine Wanê. Em çûne cî werên geştyariyê wek sahilê Edremît û Cezîreya Aktamar. Gelek xweş bû. Ji ber ku çand û kultura Wanê gelek nêzdikê me ye, me ev cî hilbijart. Xelkê Wanê gelek mêvan dost in. Em çûne bazaran me danûstandin jî kirin. Dukandarên Wanê jî gelek baş in. Geştyarên ku serdana Wanê dikin, herî kêm 3 rojan lê dimînin. Di mehên bihar û havînê de otel ji geştyaran tijî dibin. Li gorî ragihandina Serokê Jora Bazirganî û Pîşesazî ya Wanê Necdet Taqwa, di 5 mehan de geştyaran bihayê milyarek lîre danûstandin kirine. Hesen Kaku, Kurdistan 24, Wan.